Prensîba 34, Şagirtên dilsoziyê. Ji bo ku mirovên bibe bawermendikê dilsoziyê divê ew her gavê sozdariyê xwe yan bi Xwedê Cesîsê Mesîh re bike. Pêşengê ku pêşê hemû dikahiyên û herî wihayê heme hebûn wî yan medet dikir. Hev prensîba bi Teybeta vedigerê yekê ji hinîkeran Îsa yan lezgînê û ji bo ku em ê prensîba fem bikin divê em çend civakê û tiştên ku diqewimînin fem bikin. Ev nivîsar di Luqa de dê din û di mizgîniya de duyemînê de nehatî gotin. Bifikirin ku ew berî bi Urşelîmê diçûn û dew du şagirt bi Îsa re bûn. Û alîkardiyê mezin dest pê kir ku lê bêh wî hatin û rêdiketin û li hevin Îsa û şagirtên wî bû yan ku ji wan re xwastiyên ku bi rastiyê her tiştên bihe lê wan nikarabû her tiştên fem bikin çimakî difikirin ku ew jî tiştikî medat şûde werbigirin. Lê Îsa ji wana re got, Ku her tiştê li pey xwe bilehin û bi vê deman wî da eyeta 25 inî da got, Mizgîniya Luqa dew çar 25 27 temam vediger vedikarê icar alîtakayê mezin bi wî ra diçû wî zevirê û ji wan ra got, Heger yek bi bi min bi bav û diya xwe jiyan zerokên û xwişkên xwe xwe jî ji hev veneqetînin. Ew nikare bibe şagirtê min xacê wî. Li haykirinê û li pey min nayê. Nikare bibe şagirtê min. Belkî hinikên ji Îsa re digotin, Em dixwazin bibînin navê şagirtên te ye nêzîk, em amade ne ku bi wî re biçin û em dixwazin wî puşmanbiyên bişopînin û em dixwazin bibînin bi şekin ji vê bêteşahiyê û ji hemûyên a atmazîkê ku ew bibe ya Îsraîl bi pêstanên ji ber ku Yaqûb û Yuhenne jî me ra gotinê ku ew dikarinê li malê rastî û çi bê Îsa rûnin. Û bêtirê Pêtrusê Petros dikarî bû bi gehtê bi kahnamên Tiştekî heye ku em jî şûd werbigirin ji ber ku wî her tiştên ji min re hêştî û gava digot ez dikarim bibim rêveberê diyariyê li li Îsraîlê li Îsraîlê ji ber ku ez di mijarên diyariyê de pisporê me. Hewhinî ji bo awayekî bêdayinê difikirî û mirovên digotin em dixwazin bi wî re pêva bikin û jê bir vê yekê Îsa bi zimanekî hêşk bikin û eyn û di cimarê 27 de got û yan ku xaçê xwe hilankirin û li pê min nayê, nikare bibe şagirtê min. Werin em wên mezin bibînin ji ber ku birî hewajî yan ku mirîvin tivahiyê çêrokekî mezgîniyê fem bikin. Îsa li vir çi hene dikir, em çawa dikarin gotina wî şirove bikin? Ji Xwedê û hevadûyê hez bikin. Û Îsa me hinik kirin ku em bi hemûyên dilê xwe Xwedê hez bikin û ji carinan xwe jî wekî xwe hez bikin. Mette 22, 37, Hinî çawa dikarin vê peyva bi Hinêkariyên Îsa ra li hev bibînin gava ku Îsa peyva nefêrtiyê bikin înan wî dixwast ku hinî kematariyê hez bikin û ew peyvikî bi pêşaniyên vî girêndiyeyêyan Îsa li vir dibêje ku divê hinî Xwedê bi hemûyê dilê xwe û ji carinan xwe wekî xwe hez bikin. Hev tê wî meniyan ku em ji ji ciyana xwe hez dikin. Îcar Îsa çawa dibêje ku em nikarin bibînin şagirtên wî hatî ku em jî jiyana xwe nefirtiyê bikin. Tiştê duyemînê de û girîng e ku qewimî ev Pûlis ji mirîne xwestiye ku ji jiyanê xwe hez bikin. Çawa ku Mesîh ji dariyê Kewlis hez kir, sisê dewnehe hinî çawa. Vana got, Îsa li ser hinek karên wî yan di nivîsiyariyên Mizgîniyê Lûqa de bi kar tînin. Werin em bifikirin ser vê yekê ku Îsa çi jî şagirtên xwestî ku malbetê xwe berdin û xeratiyên awayiyên ew derketinên da mînakek di yemînê de. Îsa min hemûyên hinî kir ku em ê jî hevdi hez bikin. Çawa ku Mesîh ji me hez kir Hevasus 5, 1, 2 tu hev bi hinîkarin Îsa ra hevalanekiyên û netewkî di yemînê de heger Tu dixwazê di civatiyê de bidê serwerê ruhaniyê giring malbetê xwe rastî îdare bike û yek temamam sisê çar pênc. Pûlis jî salinikiyê re got ku ew min bêvekê yan ku zarokên xwe hinî dike û cesaretin dide wana û hev jî bi hinî karên Îsa yan Lûqa re hevre hinikî û neyamiyê yek tamatot dibêjê herek em xema malbetê xwe nikarin em jî yan bedewîr xerabêtê ne yek Timotos 5, 8 em jî linêrinin malbetên xwe biribisiyan inî û gavê ku em nifîskayê mînin û Lûqa dibînin Divê em fem bikin kî wa demê çi diqewimê û kî diaxivê û digehşitin û mebastiyên rewşê fem bikin û her tiştê de çarçewayê vê rewşê de şirove bikin û tevhe heye çêrokekî Încîlê. Îsa çi dizanê dew di şandin bi wî re bûn. Û gelekî ji wan a gotinê ku wî ji halatiyê re got, ji bo ku alîkariyê şandiyên bikin, ku fem bikin ku ku ew yan behe bibin. Û lê destê ji wan nikarêbû fem bikin û ne jî dizanîbûn ku gavê ku wî jî wana pirsê bedelayê ku divê bidin ku divê jî kar û melekayên xwe birdaniyên û bibin şagirtên fedakarî. Heye wî dema wen berdewamê serbeşandinê malbatên xwe dikarin û belkî jî zebede û li ser karê û berên wana yan deriyan û berexa reda bin û lê bidelalê xwe ka ku divayê bûn bidin Biha yekê mezin bû mesela Yaqûb ku dixwast li kelakekî Îsa bê şahidê pêşenê bû û serê wî jê kirin lê gorî vêgayên Petros xwast ku bi xaçkirin û birêvejiyên vê yekan ji ber ku wî hêj kir ku ew heqa neke û ku bimir bi wekî ku Îsa mir. Wan bedalayên kiriyên dê û piraniyên wana jî pirî bawarî xa mirin. Mîna ku Îsa jî alatiyê ra got, Hinî fem nakin ku hinî çi dixwazê û ji şagirtên ra jî got, Divê hinî ji fem bikin ku hinî diçê Di cûk û deriyê û wî çi werin serî wî. Di dawiyê de wana hemûyên Îsa înkar kirin û ew terkandinên û ew neçara bûn ku ev qenaxê û bi ceribandinên da ku wetayiyê avkirin deriyê û hilweşiyandinên bingehê wî fem bikin. Îsa ji wan re got, got bû, got na malbetê jî berî wê piricin bibin û ew jî çelawarên naxayê ku da werin diyan aşkere bûn. Gavê ku em tivahiyê wanayiyê fem bikin fem dikin, em gotina wî yan Lûqa 24 33 fem dikin, pilaviyê bûn tevheyê bi vê awayiyê her kesên ku ji wê hemûyê heban xwe Berdewam nikarî bibe. Şagirtê min hevti wî wetayê ku hinî nikarê bibe mînayê şagirtên ku min ji bo dinyayê bingehê deriyê bijirtin. Di vê rewşa teybat de em dikarin pêş. Bibêjin ku wekî prensîba ji bo hinekî kesan derbas dibe, ji ber ku mirovên ku berdelaliyên girîn end heniyan ev yek bi kaştîn û destên li be Petrus û Yuhenna re dê coreke bi dû li Urşelîmê de piştî diketin Ruhê Pêroz û jiyadagabûn û deriyê qewimî Petros û Yuhenna çi jî re gotin, Ne zîv û ne zêr lê çima me hinî wî dema piraniyan wana tenebûn ku alîkariyên bigeh bikin. Mirovên hinî ku prensîba mizgîniyê bi xetwamariniyê hinî dikin û dibêjin ku gava hinî bidin Xwedê sed cara tezemanandiyên didin wî, ew ti wî wetayiyê ku gava şandiyên mirî bi milyonan divê bi wan re bûn, ji ber ku wana da ji her tiştên berdabûn, lê ew min mirin bi ku birayakên wen re hebû. Esas hinekarên Îsa berdelalê ku min girakikî bidiya bû, ew û jî dixwast ku em ê prensîpekê didin xebatiyê ku dibêje ku divê ku em ê bi vê careyê çawa sandinên re bi re nabin di ku em ê bibînin. Şagirtên dilsoziyê îne Îsa hemû katimin pêrozin kitabên pêrozin min hinî dikin ku Xwedê û îradayiyê wî divê jî her tiştên me re pêşin bi. Gavê ku em Xwedê bikin pêşanikî wî gava em dikarin da Jiyana xwe yan xarastiyên da plan wî yan xwedêyên bikêş biyan hinekî cesîsê ji gorî prensîba wî biçê bibînin. Mizgîniya Mette 633 nivîskariyê girîng û ku behsa pêşeniyê dike Îsa got, Rabirên Îsa li pêşê li padşahiyê Xwedê û rastî diyarî wî Bikerin û av hemû tiştên wî li wî bin zida karîn. Hev prensîpeka ku ji bo me hemûyên derbas dibê. Ji berî ku ew dibêjê şagirdên dilsoziyê ji bo ku mirovên bibê bawermendîkê dilsoziyê bi diviyan ku mirîvan her gavê pedaniyên xwe yan bi Xwedêyên Cesîsê Mesîh re jî hemû teklayênê û hemû jî hemû meleketên xwe yan medat re bikin pêşenge. Mînakêk vana prensîpiyan gelekî înî gavê Filîmînan bawar kirin. Ew pirî dewelmendiyên bû, lê melbetên xwe nedît wî piraniyan xwe jî bi avakirinê pêteşahiyê Xwedê bi kar înan û hemiyan tiştên ji bo kemalansiyên jî derbas bû wî hemûyên mala û melekê xwe û Kerasiya ziyekê me ya nehaştî, lê ew lê pê Îsa çû, ji wê re dilsoziyê bû û bi piriyan wî xizmetê kar. Kurannasiyên periyê ku bi Mesîh bawer bikin, ji wasayê dixabitê ji ber ku di pirtûkan de tê gotin ku wê sedaqa didê feqîran. Lê ev bû sedema xelasiyên wa her çend xwedayên ji kirinên wî re bûn. Kuranolensiyên divê bizaniyên ku ev ne sedem e. Xelasiyê wî bû û dibe ku gavê ku wî bawar kir û wî dest pê kir ku ji bo belanakaziyên û wî dest pê kir. Hev mînaka nîşanê didin ku mirovên çawa ku mezaniyên mezin pêk tînan. Hevê me ra didin pirsikê ku em ê li bi hezaran û pirsivê bidin xerastaniyên bi çawa awayiyên niraziyên ku da civatê me yan îro da bidin şogirtên pêroz. Hev pirsikê tev heye ku divê her kesê bi awayekî kesan pirsivê bide yan hesandariyên ew ku bixa da di gilayên zewaciyê da du. Milbatên da û di karê da çi eşkere dikirin. Pişî prensîba û bi hek em vê prensîba û wetayê şopandin cesîsê fem bikin, em wê Romayê dew di du yek û di duyan wetayê dilsoziyê bi tevheye jî cesîsê ra fem bikin. Gelekî caran em li ser dilsoziyê Îsa ra straniyên dibêjin. Lê tu çi wetayê ku ez ê çin laşê xwe wekî qebaniyên qurbanên zêde radisitînin jesîsê dikim. Wetayê wî çi ye ku di her aliyê de bi dixwaziyê wî bişînim. Em dikarin qeraran bidin û hest bikin ku em li gorî dixwazin Xwedê temaşeyên û ew ê yekemîn û bila em jî Xwedê bixwazin ku destên me bigîriye û bilahê ku ew li ser retamiyê evîna xwe tevbegehirin îngilê me û bingehên û bi awakî şerin û li ber wî bigirînin û dingê min bistînin û bilahaliyên ku ew ê jî wî ra wekî padşahiyê me pastaniyên û lava xwe û wan bi gotina li ser wî tijên bikin. Werin em jî bixwazin ku zêv û zêrê me bikêrînin û tiştê ji me ra nemayê lê bê ginehdayên malbetên xwe mabestê me ew ku Xwedê pêşehê me werin em jî bixwazin ku hêşa me bigiriye û hêşayên me wekî ku dixwazê bikir bûnin û irdayiyê me bigirî û bibê melekayê wî û didê me û bikirin û bila wî deynin û Bibe di axê wî û Mesîh bi şahê di axê di dilê me de. Ka em jî bixwazin ku evîna min bigiriye û em ê xazinayiyên xwe di dinyayên berî lingê wî xaziyê ev du ji bo me hemûyên bibe dinyayê me.